Îro mîvanekî girîng yê Rûs li Kurdistanê bû, Mîxaîl Bogdanov e. Mîxaîl Bogdanov hem cîgirê ya cî hem berpirsê dosya Sûriye, hem nûnerê serokê Rûsya Vladimir Putin e, hem jî cîgirê wezîrê derve yê Rûsya Lavrov e. Îro li Kurdistanê bû li gel Serok Mesûd Barzanî civiya. Serok Barzanî li gel nûnerê Serokê Rûsya Vladimir Putin di heman demê de cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsya Mîxaîl Bogdanov hevdîtinek pêk anî. Di civînê de pirsa Kurdên Rojavayê Kurdistanê û pirsa Sûrî hate gotûbêjkirin. Serok Barzanî di derbarê pêşeroja gelê Kurd de li Sûriyê dilgiraniya xwe gihande Mosko. Gef û tehdîdên terorê li ser aramiya navçeyê jî mijarên sereke yên wê gotûbêjê bûn û her du alî li ser wê yekê hem nerîn bûn ku divê sedemên ji nû ve zindîbûna terorê bêne jinavbirin. Her wiha rewşa siyasî li Iraqê jî hate gotûbêjkirin. Mîxaîl Bogdanov silavên Serokê Rûsya Vladimîr Pûtîn û silavên Wezîrê Derve yê Rûsya Sêrgî Lavrov gihandin Serok Barzanî û got, Kurdistan û gelê Kurd roleke girîng li Iraqê û li navçeyê dibînin. Rûsya wiha dibîne ku Kurdistan faktera aramî û asayîşê ye li herêmê. Di dawiya civînê de Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsya Bogdanov bal kişande ser pêwendiyên dîrokî û dostane yên gelê Kurdistanê û gelê Rûsya. Her wiha rola dîrokî ya malbata Berzanî di pêşxistina wan pêwendiyan de jî bilind nirxand û got, ew dixwazin pêwendiyên wan bi Kurdistanê re gelekî berferehtir bibin.